Heval Mihyedîn, Şehîd Mihyedîn û hevalê xwe li cihê karê xwe teyarekî bê şifêr hatin şehîdxistin. Ev dewleta Tirk dewletekî hovane ye. Dewletekî bêdemîr e, bêwijdan e. Lê em ti carî ji bo vê em çiqa bêjin dewleta Tirk dijmin e. Berê gotî dijminê bav û kala nabe dostê lawan. Dewleta Tirk ne ji îro de. Ev 40 sal bi dû gelê Kurd de yîn. Ev 40 sal bê navber. Got PKK terorîst e û ez ê PKK tune bikim. Îsal û vê salê û vê mehê û va çend roja em giyaştin heta vê rojê. Em bûn xwedî cêş. Gelê me hemî şiyar bû. Dest bi tekoşîna xwe kir. Xwe nas kir. Da vê rêkê. Di Rojavayê Kurdistanê de ji heft salî heta 70 salî şahidê bûyerê ye. Dewleta Tirk bi hemî hêzê xwe, bi çeteyê xwe, bi mîtê xwe êrîşê Rojavayê Kurdistanê kir. Lê nikarîbû Kurda tune bike. Nikarî vîna me bisekinîne û nikarî îrada me jî bisekinîne. Em xwediyê vê axê ne. Em xwediyê vî welatî ne. Xwedê Teala em dane ne kesê em çêkirine. Em jî wek miletê dinyayê alemê xwedî çand in, xwedî ziman in, xwedî ax in, xwedî dîrok in. Ji wê dewleta Tirk li Çiyayê Azad êgo parastina vî gelî dikin. Nav sermê, nav berfê, nav germê baroka şewitî. Dîsa jî bi tank û topê xwe, bi leşkerê xwe nikarîbûn dawiya me bîn û nikarin me tune bikin. Ne li Garê, ne li Zapê di hemê êrîşê xwe de têk çû. Berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Hûn hemî dizanin li zaroka xist, li jina xist, li kala û pîra xist. Berî Mihyedîn li Sînaa xist. Ev tifalê bê guneh zembê wa çi ni yanî? Çi zembê va dayika ye? Çi zembê va bava ye? Lê bera bizanibe em Kurd em 50 milyon in û em li her derê ne û em li ku bin wê tekoşîna xwe bidin meşandin. Berî vê meha nehê meha 11 sêşem saet 3 apê min Usvê Gulo emrê xwe 85 sal Mazlum layê min emrê xwe 37 sal bavê zaroka Hemûdî layê birê min ji eza dihatin. Lê agir bera ereba wa dan agirê wa di ezmana derket. Tirk me nas nakin. Lê kê ev mîtê li erdê ku xwe firotin. Bi pera, bi dolara em firotin. Ev gelê ku nan û axa vî ser vê axê jiyan dike, nan û avê vî gelî dixwe, keda va zaroka dixwe. Pê re jî xwe difiroşê mîtê Tirka. Îro hesab ji wa wê bê xwestin. Sala wa neqediya, Mihyedîn li cihê xwe. Ew jî sêşem bû û ew jî nehê mehê bû. Kî va melûmata dide? Ez dixwazim bêjim yanî li Kobanê, li Serêkaniyê Efrîn firotin, Girê Spî firotin, îro dixwaze îsana bide firotin. Hûn hemî dizanin beriya demekê mehkema va mîta bû. Ew ê ku xwe firotin kî bûn Kurd bûn, malbatê şehîda bûn. Jinek jê sê şehîdê wê. Zilam layê apê xwe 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 şehîd. Ew qa neh heval firotin. Perçe perçe kirin. Kar di dinyayê de kê kirî yanî. Di dinyayê de nebûye. Nanê me dixwe, ava me dixwe. Malbatê şehîda. Xwişka te nehat bîra te. Malbata te nehat bîra te. Pê re jî wî mada got mejiyê zarokê me xera dike, pê re jî difiroşe. Rêber Apo divê me bi ciwanî destê dest pê kiriye, em ê bi ciwanî bi ser kevin. Destê xwe dirêjî namûsa me dike. Destê xwe dirêjî ciwanê me û xortê me dikin. Ji bo bi tişta besît dakeve, hişê wî ne serî wî be. Ev fesada ku tê meşandin ne ji xwe de ye. Ev ê ku şerê gelê me dikin ne ji xwe ye. Ev bizirê xiyanetê ye. Hûn hemî dizanin kurmê darê ye. Kurmê darê ne ji darê bi zirara wê darê tune ye. Lê em soz didin ku wê yek xayîn li ser vê xakê nemîne. Em soz didin ku em ê heyf û tola we hilînin. Em soz didin ku em ê ji we perçe perçe bikin. Divê jiyan nekin li ser vê axê. Divê jiyan nekin û çi kesê qirêj û gema dengê me her wa bera li ser vê axê jiyan nekin. Ji wê jî em dîsa xêratina hemî heval û dostê hazir, malbatê şehîda ji hemî saziya em dîsa xwîna Mihyedîn û hemî hevalî wî di serî de li Rêber Apo li hevalê ku îro li Çiyayê Azad tekoşîn û berxwedanê dikin. Ew hevalê ku di heps û zindana ber xwe didin. Em tola we hiltînin. Ew hevalê wî çeperê şer. Hemî rê hevalê wî serê we sax bê. Serê Rêber Apo sax bê. Şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Eger hûn ne xwedî bana, hûn ne dilsoz bana, em li wir kom nedibûn. Şehîd bi xwe wacibê xwe kir. Qedan soza xwe bi gelê xwe re pêk anî. Ka em gelê bi dû wa de em çi sozê me pêk bînin. Mero di esefê pir dêşe wextanî rojê bi seda xortê xwe em wa kar dikin û xaniyê xwe difiroşin û malê xwe difiroşin û pişta xwe didin şehîdê xwe û didin dê û bavê şehîda xwe li hudûda diqelibînin. Ev siyaseta han siyaseta Tirka ye. Belkî tê bîra we di 2011 de 12 de Tirka kêm belkî 10,000 çadir li dora Baxerbî Sêbînê wî çiyayê bilind miqabilî Qamşilê danîbûn ji bo xatirê wextanî ku şer dest pê bike hidûd têl danîbûn û rêveberiyê xwe ê ku hidûda diqelibîne dest hevalê dehşa bûn, hevalê mîta bûn, zilamê wa bûn pêk anîn rojane dixwestin ku bi seda. Xortê Kurda, malê Kurda koçber bikin, bibin hêsîr herin ber sênîka wî, tirşika wî gepik nan bixwin. Lê siyaseta wî vala derket. Ew kolana mal vala, ew siyaset vala derket ji ber çi? Gelê Kurd wê çaxê tam şopa xwe dacot em xwediyê şehîda bûn, xwedî keda xwe derdiketin. Hema îro sistbûn û di nav me de çêbûye. Lo çi mal û malbatê ku hene melo te esif dibe. Ê ji xwe ê ku çûne gerek poşmaniyê xwe bidin naskirin. Ê manê gerek em ji hev re bigihêjin ma em ne hemî ji bo vê axê dikin. Mane ev şehîd ji bona vê axê dike. Mane ji bo me dike ji bona vî gelî dike ku di nava dinyayê de em axa xwe biparêzin. Soza me bi axa me re ye. Heger em dibê em bi şehîdê xwe re bin, bi merev û al û xwediyê xwe re bin, bela em berê her tiştî girêdanê me bi axa me re hebe. Şehîd ji bo vê axê kirine wacibê xwe wefandine. Malbatê şehîda, xwişk û birayê şehîda, cîranê şehîda, gelê şehîda, 60 meydan Kurd îro gelê camêra di qetil'amê derbas dibe. Qerara Tirkayê, Tirka gotî konekî Kurda li Cinûbê Efrîqya vebe ez qebûl nakim ez ê wî konî bişewitînim. Yanî ew dewleta ku bihewînî jî ez ê şerê wê bikim. Dinya li me teng kirine. Îro qetil'am îro serê xwe hildide. Em di hizûra şehîdan xwediyê sozê xwe bin. Em bêbextiyê li xwe nekin. Em dê bi can û bi xwîn em bi te re li hey şehîd, şehîd ji bona vê axê soz û qerarê xwe pêk anîn. Em bêbextiya şehîdê xwe nekin. Em xwedî soz û wa bin bi axa xwe re. Şehîdên me ji bo vê axê şehîd ketine. Û serê we teva sax be. Di talî de ez bang dikim berî her tiştî Em bi yek dengî, em azad Rêveberê Gelê Kurd Rêber Ocalan, em azadiya wî ji dinyayê dixwazin. Û serê we teva sax be, her û her em sozdariyê xeta şehîda bin, şehîd namirin, şehîd Rêberê me ne, bijî Rêber Ocalan. Absolut no, yo.